Merhaba jwara, bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Piştî demekê dirêj ez dî sal hember we me mixabin ez ev demekê nikarim videoyan çekmiş ber ku min îsal dest bi lîsansa bilind jî kir çûn hatina Mêrdînê falan bi rastî zêde dem namîne ku ez bikarim videoyan çekim. Bi rastî me gelek bêrî kiriye bêriya çekirina videoyan yani behsa Pirtûkan em bêjin ji videoyan kasta min bêriya we jî kiriye helbet. Belki we ji bêrî kiriye nekiriye nizanim kalbim videoyu da binivîsînin. Ez ê îro behsa çi bikim jwera? Ez ê îro jwera behsa têbîniyên xwe yê fuara Pirtûkan ya Amedê bikim. Tew çavdêrî û nêrînên min ê li wir. û pişra jî ez ê danasîna Pirtûkên xwe bikim. Pirtûkên ku min ji fuara Pirtûkan ya li Amedê li wê fuarê Pirtûkên ku kirîne ez ê danasîna wan bikim, behsa wan bikim. Yani her çi qas belkî nikarbim behsa giştî bikim ji ber ku bi şekî zêde ne Pirtûk. Ev video jî têra min nake, ez vêya jî bêjim di serî de. Lê beriya her tiştî dibe ez vêya nîşanî we bidim. Ev ji xwe min ser medyayê ji par vekiribû. Xwişka min bi destê xwe çêkir, spasiya xwe ji bo wê dikim. Ev jî di fuarê da herî zêde tişta ku bal kişa yek ji wan jî helbet ev kamibû. Bi şekî ger yani ez xwest ez wê jî nîşanî we bidim û pişta ez vegerim videoya xwe. Yekser ez dixwazim behsa çavdêriyekê xwe bikim dema em çûn ciyê fuarê em ketin hindir. Ji xwe standa favorî yani ciyê weşanxaneya Nûbiharê bû. Bi rastî gelekî xweş û perfect bû. Dema em ber bi Nûbiharê çûn çend zarok pêşemê de çûn min fehr kir navbera xwe de daxiviyan lê helbet bi Tirkî. Gotin li vir hemî Pirtûk Kurdîne falan êka ez bikirim jî nikarim bixwînim got zarokekê ez wisa bi şekî bişirîm keniyam. Em got ez bêjim kawir ez fêrî te bikim lê çê nebû axir ev jî baş bû. Bi rastî tişta herî zêde ya muhîm ku bala me kişand ew bû ku dengê Kurdî li fuarê zêde bû. Bi rastî jî zêde bû. Ji xwe Pirtûk ji xwe lê zêde bûn. Kurdî jî lê zêde bû. Atmosfereka Kurdî li wir hebû. Wekî dinê qerebeliq bû, baş bû, ji xwe amarên dawî ew kê par vekiribûn, ser nûçe yan jî hûn dikarin bibînin. 500,000 zêdetir kes tev li vê fuarê biye, yek ji wan jî helbet ezim. Em çawa çûn fuarê, ez Mêrdînê bûm, piştî dersa roja şemiyê em hevalên beşa Kurdî an jî axir wê derdorê da Kurdolojiyê em 20 heval, biqasî 20 hevalan merebeyek dolmuşa kirê kir û em ji Mêrdînê hatin Amedî tevlî fuarê bûn. Me serdana hemî weşanxaneyan kir, em tevlî gotûbêjan bûn. Gelek gotûbêj hebûn. Yani hema her saetê gotûbêjeke ser em bijin wêje ya Kurdî, Pirtûkan, axir gelek mijarên dî berfire û gelek nivîskarên û mamosteyên me zanîngehê zanîngeha Artuk dî jî wek Mamosta Abdurrahman Adek, Hayrullah Hacar jî tevlî bûn dîsa zana farqînî hebû. Em bijin wekî din dîsa gelek nivîskarên me em bijin bernameyê wan li wir çêbûbûn. Helbet weşanxaneyên nû jî hebûn, yek ji wan ya herî dawî weşanxaneya Zîzê tevlî bibû. Pirtûkan mem Ararat jî li wir çap bû. Pişta weşanxaneya Palê ya sala çûyî ew jî hatû avakirin ji aliyê İnan Eroğlu û hevalên wî va ew jî li wir bû distan me çû serdana wan jî kir, me Pirtûkên xwe jî wir kirîn û me îmzayê jî kirin, me sohbet jî kir. Bi rastî pir zêde dema sohbetê çê nedibû ji ber ku bi rastî qerebeliq bû. Yani alaqayeka mezin hebû ji bo him weşanxaneyên Kurdî û him jî Pirtûkan û do li ser Twitterê îro bi doho bû min dît xecê daxşin tiştekî xweş par vekiribû got bi rastî jî wî jî tespîtekê wisa kir. Wê jî tespîtekê wisa kiribû. Yani gelek Pirtûkên Kurdî hatine kirin lê digot ez barim dikirin lê pişta ji bîr dikim bixwînin. Rastî ez gelekî keniyam dema min dir rast e hêvîdarim ew Pirtûkên ku hatine kirin bên xwendinê jî. Niha fuar di 16 vê meha ku em tê da meha berfanbarî da dest pê kir li Amedê heta 24 mehê roja yekşemê berdewam bû. Em roja şemiyê çûn fuarê dibe ku belkî hevalên ku hejiyê tune bûn an jî pişta dereng pê hesiyan axir em dîroka fuarê jî bibêjin. Wekî din çi bala me kişand me behsa standa favorî kir Nûbihar bû. Nivîskara favorî kî bû min bêjin helbet berkem bere hebû. Bi rastî ji ber ku ev mixabin wan rojê ewl yani li hember him zimanê Kurdî û him jî berkem bere mixabin bijin tiştekî ne baş qewmî bû yerekî xirab qewmî û yani rê nedan ku bernama xwe cê salona ku tê da bername gotûbêj çê dibin nehîştin çê bikirin. Pişta yani gelekî axir tişmiş çê kirin. Pişta lêborîn falan çê bû ama
ev jî baş bû helbet ama ew berteka mamoste berke bimre koledarî jî zor baş bû. Helbet vê yekser bal kişand û wekî din jî ji xwe de helbestê de jî berkem bereh bi rastî lûtkeyeke bilind e mezin e rêz û hurmet ji bo wî jî. Xeynî wî ez dikarim bêjim ku nivîskara favorî Mizgîn Ronak bû. Bi rastî jî der û dorê wî gelek qerebelig û gelek kes em bêjin eleqeyeke mezin dida pirtûkên wê û didan îmzekirin. Min jî helbet pirtûkên mamosta Mizgîn ev de heb digel me him tinebûn me ev jî dan îmzekirin. Êndin xwe min xwendibûn me seriyekî xwe wek ku me xwendî me civîn jî çêkiribû. Ev Mizgîn Ronak. Pirtûka favorî jî dibe helbet ez viya jî bêjim divê fuarê de gelek pirtûkên favorî hene bi rastî ez nikarim hemiyan bibêjim ama dibe yek jî yekî hilbijirim. Ew jî helbet helbestên Pablo Neruda risteyên kaptan werger ji aliyê Talat înan şiva hatiye kirin ji nûbiharê hatiye çapkirin. Bi rastî jî helbestên Pablo Neruda zor xweş bûn. Yani kurmanciya wergera wê jî perfekt bû min balafirê da. Belkî hûn dibînin ji ber ku ev çûn hatine min Mêrdinê piçekî zêde ye. Helbet dema ez wê dema balafirê da balafirgehê falan çûn hatinê da naxwazim dema xwe vala derbas bikim. Bigo ez ê viya bixwînim ji ber ku favoriya min ev bû û min balafirê dest pê kir û xilas kir. Yani min dema dest pê kir min qeyazî çend helbestan bixwînim rakevim an jî eciz bim lê wisa nebû. Yani Pablo ne hiç ku ez vê balafirê da yani ez ew qas jî westiya bûm bi rastî ne hiç ku ez vê balafirê da rakevim û got tu yê van helbestan biqedînî û min xwend û xilas kir. Bi rastî jî helbest gelekî xweş bûn. Heyran Pablo Neruda helbestên xweş nivîsand. Ez mest kirim di wê balafirê da. Belki ez rojekî sevan tecrübeyê xwe balafiran û li balafirgehan falan jî ez xwazim belkî nivîsekê binivîsim di bloga xwe de jî parve bikim dibe bişopî nizarema Bakur WordPressê carna dor da jî hin nivîssan belav dikim derbarê pirtûkan da an jî hin düşmüştüm ku axir ser meraka min çêbe an jî bixwazim tiştekî binivîsinim vî ayûn dikarim bloga pirtûk hezê jî bişopînim. Wekî din helbet li wir fenomena em bêjin ewkê fuarê jî bi rastî mamoste Eyşem jin dabû li weşanxaneya Dozê him li wir berpirsiyar bû him jî ser medya xwe gelekî baş bi rastî serdana hemî weşanxaneyan nivîskaran ên ku dihatin diçûn mêvanan yani mêvan perwereke zor hêja bû mazûveneke zor hêja bû gelekî baş bû em çûn wirê jî helbet me wêne jî gelek wêne jî kişandin li hin deran mixabin min ji bîr kir ez wêneyan jî bikişînim hin nivîskaran ra ev jî ji ber teşqeleyê dem jî li wir jî dem piçekî kêm bû îja hewce bû ez gelek standê em bijî weşanxaneyan jî bigeriyama ez neçûm geleka jî ez viya jî li vir bibêjim yani ez bişama wê him gelekî din pirtûk bikiriyana mixabin ew ji çê nebû dîsa jî baş bû. Hem viya jî bibêjim rastî gelekî zêde weşanxaneyên Kurdî yani hema ez bêjim hemî weşanxane hebûn. û derveyî weşanxaneyan jî hin ciyên wek pirtûkfiroşiyên Kurdî jî li wir hebûn. Lê ciyê pirtûka Kurdî bi rastî gelekî xirab bû ne baş bû. Ciyekî paşiyê de û ne baş bû. Ji ber ku em bijin navenda pirtûka Kurdî wek dara Amede û dibe hewce bû ciyekî xweş li wir standa wan hebiya baştir dibû lê dîsa jî baş bû helbet mamoste Recep pirtûkawiya li dû xezebê tinebû me da îmzekirin ji weşanxaneya darê û tevî helbestên gulîzerê weke seta gulîzerê ev jî ji darayê çapbûne min ev jî kirin ev seta jî li pirtûxaneya xwe zêde kir em ê helbestên gulîzerê jî bixwînin. Helbestên gulîzerê jî xweş in. Ez di navberê de jî behsa pirtûkan jî dikim hûn dibînin hêjmara wê di dawiyê de dibêjim ka bi çend pirtûk kirîne. Bes min tenê ji xwe re ji pirtûk nekirin min ji birarzên xwe re ji standa ma muzîk sent ma muzîkê û tevî zarok tevî bi hev rahat bûn min de heb tûrek ji xwe re kirin tûrikên gelekî xweş bûn li ser nivîsên xwe şî hebûn balkê şî hebûn rengê wan jî û ji birazû xwarzên xwe re jî çend pirtûk kirin yên zarokan him ji bo xêzkirinê ev çend heb pirtûk ji bo xêzkirinê wisa navê ajal û fêkiyan falan hebûn bi rastî gelekî baş bûn û ji xwe ciyê herî favoriyê di fuarê de jî helbet derdora ma muzîkê bû ji ber ku li wir muzîk hebû bi rastî ji xwe hûn kêm zêde zanin ma muzîkê dişopînin zarok TV'ye falan ew mamosteyên hêja li wir tembû ew kebû def hebû defê de xistin stran digotin cilûbergên Kurdî zarokên piçûk gelek bûn hayr yani çawa bêjim bi rastî ji atmosfera fuarê
atmosfereke zor baş bû û ez ciyê ku lê geriyam yani weşanxanê û ku weşangerê û ku nivîskar axir berpirsiyarên standan ên ku pê re axîn min ji hemiyan yekser pirsa min ew bû ku çawa derbas dibe yani eleqa çawa ye pirtûk tên firotan hûn memnûn û felan ez dikarim bêjim bi gelemperî hemî jî yani rûken bûn dikeniyan kêfxweş bûn û digotin eleqa baş e û em bi rastî razî ne ji vê fuarê bi rastî ev jî serbilindî şanaziye ji bo me ku li Amedê yani hewceyek ku li Amedê wisa yani em nesêwî bûn qene me ew hîs kir Stenbolê li İzmirê ciyekî din çê dibe bi rastî ji pirtûkên Kurdî biçekî sêwî dimînin biçekî xemîgîn ji ber ku hemî weşanxane tunûn nivîskar ew qas nikarin biçin ew qas bername çênabin lê li Amedê li paytext ev tişta çê bû ev zor baş bû yani min bixwe him li ser medyayê şopand beriya ku ez biçim min hemî agahî kom kirin û bi zindî jî ez wek bi zindî jî çûm li wir jî min yek bi yek ew dîtin ew kêfxweşiya ew şanaziya ew denga herî muhîm ji bo me helbet ew denga bû wekî de me gelek heval jî li wir nas kirin hevalên ku ser medya axir min dişopandin silavdan me hev din nas kir û meşav dura pirtûk pêşniyaz kirin bi vî hawî sohbet û muhabbeteke me çêbû hevalên zor hêja bûn ez bi nasîna wan jî kêfxweş bûm helbet nivîskaran jî me îmza jî dakirin falan diyarî miyarî yani bi Kurdî em bijin çavdêrî nêrîn û têbîniyê min ev bûn helbet ez hemiyan nikarim niha behs bikim û ez biçekî ji vegerim ser pirtûkan pirtûka favorî me got me em bijin standa favorî got û me behsa nivîskara kir hevalan kir biçekî jî behsa pirtûkan bikim dixwazim di pirtûka Gulîyên ji bêhna şimamokan ya Roza Metin ev pirtûkeke nû çap bû ji weşanxana Aryenê çapiya min ev li pirtûxaneya xwe zêde kir pişta İhsan Birgul Sofi û Monika ev jî çîrok ji weşanxaneya Nayê nivîskarekî serhedî ji Agiriyê ye li Stenbolê nesîb nebû lê li Amedê nesîb û me hev didî û mamoste ji me re îmza kir mala wî ava pişta felsefe helbet felsefe mühim e ev jî ferhenga felsefeyê ya mamoste Ali Gurdilî mamoste Kurdekî feylesofekî li ser felsefeyê dixebite û ev jî berhemeke ye giranbiha û hêja ye ji weşanxaneya Nayê hatiye çapkirin ev çapa duyem e yani vê pirtûkê jî gelekî eleqe ji vê pirtûkê re jî hebû yani piştî ku çap bûye min jî xwest ev li gel me hebel pirtûxaneya min jî zêde bibe pişta wext Mezopotamyayê ku kar û xebatên akademîk ser wêje ziman çêdike zimanê Kurdî ev çar pirtûkên li ser meselê rêzimanî hatine çapkirin wek çapên em bijin ew bi qalîte ne birasî têra xwe qalîte ne tiştê wisa hez dikim helbet dibû ev gel me biyana helbet û li ber standê jî mamoste Mikaîl Bülbül hebû mamosteyê zanîngeha me jî me gelekî sohbet kir li ser van pirtûkan û ser wekî dinê jî yani ev cara ewl bûn bi nêz ve min mamoste Mikaîl nas kir û gel wî sohbet kir ji xwe hevalê serheçî li wir berpirsiyar bû û wekî din Kurd hez Elîf zana Kurd hez jî hûn nas dikin ser sosyal medyayê ji xwe ew jî li wir bû û tiştekî gelekî baş dikir mamosta Elîf ji bo zarokan ev qasî bîstî zarok em bijin diyar kiribûn kom kiribûn ji bo wan pirtûkên zarokan dikiriyan û li fuarê gelek pirtûk wan jî peyda kirin bi rastî ev jî karekî zor hêja bû spasiyê xwe jî bo mamosteyan bikin ji ew kes zarok TVyê ma muzîkê min ji xwe re defterek jî kirî bi vî hawî ev ji xwe ev karakterine di evkên zarokan da henin wan filmên zarokan da rastî gelekî baş bû helbet romaneke favorî distan di fuarê de hebû romaneke distopîk ji weşanxaneya Palê hatû çapkirin Orgazmên Ejdahayekî nivîskar Vehîl Muhsîn ev berhem jî bi kurmancî distan hatiye nivîsandin li du hokê bi tîpên aramî Arabî an jî çapûn ev bi tîpên latînî ji weşanxaneya Palê derket dibe em vê pirtûkê îsal bixwînin li lîsteya xwendinê zêde bikin helbet bi vî hawî min behsa weşanxaneya Palê kir lê ez li vir dixwazim taybetî behsa weşanxaneya Zdîzê bikim weşanxaneyeke pir nû ye û pirtûka mem araratiya Guleng Ewr û Bayê ji dûr de çap bû li vir sê nivîskarên din hebûn Sîdar Jîr 12 çirk Şêxo Filîk Roja Nehşemê û Berfa Sor
Mehmet Dicle romana Mehmet Dicle ev ji weşanxaneya Zizê bi îmze min durdan îmze kirin û li wir Kurde çîrok ev hejmara dawî wek diyarî dan min ez ê behsa vê ji bikim helbet Kurde çîrok kovareke ji çîrokan pêk tê çîrokên Kurd têda tên çap kirin ez bar ev jî tiştekî hêja dibe bixwînin yani berhemên bi vî hawî kovarên bi vî hawî hay jê hebin. Wekî din em dikarin ji avêstayê berhemên herî dawî hatine çapkirin ez dixwazim behsa wan bikim. A yek hûnzanin wek Keya İzol Kurdekî li Swêdê wek ji Swêrekê heta Stockholmê bîranîna misyonerekî Kurd. Birastiya jî berhemên bîranînan yên ser jiyanê hatine nivîsandin hez dikim xwanina wan jî ev jî berhemeke herî dawî li avêstayê çap bibû dibû ev jî li Pirtûxaneyê zêde biba. Pişta ji ber ku berkem bere destpêka fuarê de ket rojava me û ev mesela ew bûyere ku qewmî helbet mê yani şo gelek berhemên mamostelgel min hinin mixwast ez vê jî li pirtûxaneya xwe êşê jî li pirtûxaneya xwe zêde kim berkem bere û pişta jî nivîskarekî bi rastî ez ji pênûsewê hez dikim berhemên wî dema dixwînim zewqê jî digirim ew jî Lokman Ayebe pilingekî li Hewselê ji weşanxaneya Avêstayê hatiye çapkirin bi xwe nelwir bû lê me li pirtûxaneya xwe ew jî zêde kir. û pişta berhemeke James Joyce ya Dublînî çîrokên wî ji aliyê Ciwanmerd Gulek ve hatiye wergerandin ji weşanxaneya Avêstayê hatiye çapkirin ev jî me nîşanda ji dozê jî ez yek dehe pirtûkan nîşan bidim. A yek li ser felsefeyê bi navê dengê felsefê Alî Yüzer nivîsandiye ji dozê yani mixwast pirtûkê nizanim naveroka pirtûkê çawa ye lê li ser felsefeyê bila pirtûxaneya min de hebe ji ber ku mesela felsefê dibe em hewl bidin wan jî axir pirtûkên bi Kurdî hebin bixwînin û dîsa wergereke ji edebiyata ya Susanna Tamaro bide dû dilê xwe ev romanekî navdar e wergera wê jî Zinarê Xamo kiriye ev berhema jî ji dozê me kirî. Pişta ji weşanê payîzê pirtûka helbestan ya Herdem Merwanî reqsa perperîkan ev jî dîsa mamoste li wir bû me da îmze kirin û ji wardozê jî helbet berhemeke bû ev jî ya Bahoz Baran bi navê A baş Bahoz Baran ji xwe çîroknûsekî bi rastî jî jîr û jê hatiye û zor jî baş e bixwînin ew qased bêjim ji xwe me behsa mizgîn ronakê kir ev berhema ya herî dawî kirasê hêvê helbestin ev jî Nobedarê Gulên Kobanê roman e ya mizgîn ronak û li Pirtûka Kurdî jî helbet ev deftera ser Şeyx Saîd mixwast ew jî li pirtûxaneya xwe zêde kim yani bi vî hawî berhem hemî nîşan nedan naxwazim pir zêde vîdeo jî dirêj bikim û dikarim vîya bêjim ji lîsê jî yek dehe berhema nîşan bidim çê nebe nabe berhemên nû em jî ya Hobbit wergerî Kurdî bû hûn zanin ev berhemeke hêja ye Hobbit ji aliyê Samî Hêzilva ji weşanxaneya bin navê lîsê ya Cervantesê de hatiye çapkirin pirtûkên herî dawî derketibûn ya Yıldız Çakar Mohra Reş helbestin mizgîn biborin mizgîn nebû Yıldız Çakar Mohra Reş Yıldız Çakar helbest û romana Yakup Tilermenî bi navê Şev Hilat ev jî yê nûne çap bûn ji lîsê mixwest wan jî li pirtûxaneya xwe zêde bikim bi vî hawî yani min behsa hemî pirtûkan nekir çend pirtûk jî dîsa min diyarî falan jî hanî bûn ez wan nebêjim bi giştî ev bûn pirtûkên ku min ji fuara Pirtûkan ya Amedê kirin behsa hin têbînî çavdêrî û nêrînên xwe jî kirin çend pirtûk min kirin heftê pirtûk min kirin nizanim kakiyê me zêde em bijin armanca min sed bû lê pêk nehat axir me heftê pirtûk kirin bila ser xêrê bin gelo we çend pirtûk ji fuarê kirîne ên ku çûne helbet ji wan dipirsim ji fuara Pirtûkan ya an jî pêşangeha Pirtûkan ya Amedê hûn jî dikarin bin vîdyoyê de binivîsînin ji bîr nekin ji kerema xwe bibin abone behecî bînin û bi derdorê xwe re jî heger ku eciban ji xwe hûnê parve jî bikin bi vî hawî herî dawî wê dîsam vîdyoyekê din were û sala dawiyê jî helbet muhesebeya sala dawiyê jî bikin ew ji di vîdyoya din da niha bi xatirê we li xwe baş binêrin.